Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tebibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ehrijna min zulümati vehmi ve ekrimna bi nuri fehmi. Allahümme eftah aleyna ebvabe rahmetike. Ve yessir aleyna hazain fedlike bi rahmetike ya erhamer rahimin ve ya ekremel ekremin. Xuda azze ve celle di Kur'an-ı Azimüşşan'da Xuda biya Muhammed ji ümmeta xwe bêje ji insana re bêje ew însanê gazî Xwedayê xwe neke, ew însanê dua neke, ew însanê yalvarmişî Xwedayê xwe nebe, ka deyera wî çi ye? Deyera meriv gazî Xwedayê xwe bike, meriv îbadet bike ji Xweda re. Bütûnê îbadeta zaten dua ne. Ji wê ayeta kerîmetê fehmkirinê însanê ku gazî Xweda nake, ew însan deyera wî tune. Ew însanê dua dike ji Xweda, deyera wî pir mezin e. Xuda azze ve celle roja kıyametê însan ên tişta hesret ser dikişîne zanî çiye gelê cemaata Müslümana. Zemanê merivê boş e. Wetê diber wa mahşerê meriv pir hesret se zemanê xwe boş de dikişîne. Ew zemanê min ê boş çima bî îbadet derbas bû? Me ew zemanê xwe boş çima değerlendirmiş nekir? Di wan zemana de me çima rıza Xwedê qezej nekir? Meriv ser wan zemanê boş pir hesretê dikişîne. İşev êvarê şeva Mîrac gecesi ye. Şeva Resulullah Aleyhisselatu Vesselam çiye Mi'racê. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam hayata Resulullah da Mi'rac gecesi ciki ayrı jêra heye. Çünkü çûna Mi'racê ara Mekke Kudsi Şerif riya mehekî bû. Wetî insan dişûn dihatin mehekî anca dişûn dihatin. Xuda azze ve celle şevekî da Peygamber Aleyhisselatu Vesselam Mekkê hilda bire Kudsi Şerif şi bire asîmana Xuda azze ve celle di wê şevê da çi hediye Resulullah kir? Resulullah ev şev çûhine cî wisa melaiket jî nedişûn. Wisa nîzîkî nûra ilahiye bû, nîzîkî Xweda bû, hine cî wisa bû melaiket jê re digoya Muhammed ji vir şûn da ji me re yasax e. Ew cî ku an hat çi bêriya te herayê tu kes ew qas nîzîkî Xuda azze ve celle nebiye. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam wetê ku çû huzûra Xweda, Peygamber wetê nûra Xweda dî, Ettehiyyatu el mübarekatu esselavatu etteyyibatu lillahi go. Ya Rabbi çıka tiştê rind hene, ya Rabbi çıka bereket heye, ya Rabbi çıka selat heye, tev lahiqê te ya Rabbi. Xuda cevaba Resulullah çi go, Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey Peygamberî min, rahmetu bereketa mı sertebe, selama mı sertebe. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam zamanı dua jî bikira Resulullah şahsî xwe tenê re dua nedkir. Sürekli ümmeta xwe re jî dua dikir. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam tekrar Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbi selamat ser min tenê nebe, ser bütün abdê te salih be. Ew çax meleketa jî ev xeberdana ara Xweda û Peygamber Aleyhisselatu Vesselam ra derbas bû, meleketa jî gudarî dikir. Bi Hazreti Cebraîl beraber temama bi hev ra jî got eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah gotin. Meleketa jî got em şahid idin, em dibin şahid tu Xweda tunun her tu hey ya Rabbi Muhammed Aleyhisselatu Vesselam jî Peygamberê te ye, Resulê te ye. Beyûra Xuda azze ve celle geletiş dane Resulullah Peygamber Aleyhisselatu Vesselam dibe Xuda ew şev gelek hediye dane min, geletiş min ra gotin, emrê minê gotinê nekir, min ew kesî ra negû. Ama Peygamber Aleyhisselatu Vesselam ew şev sê heb hediye hanîn cem Xuda. Yek pêj wext dimêj hanî. Xuda pêşî pêncî wext dimêj serfers kir.
Peygamber aleyhissalatu vesselam go ümmeta min nikare bike. Peygamber aleyhissalatu vesselam lava kir binci vakt hani 5 vakta hişt. Yekşi Süre-i Bekare son Süre-i Bekare'da amene Resulü hediye kir Xuda Azze ve Celle Peygamber aleyhissalatu vesselam. Xuda Azze ve Celle mizgini kedinci da Resulullah aleyhissalatu vesselam. Goya Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam ji bu ümmeta xwe pir ısrar kiriye hatta son nefesa xwe jî ümmeta xwe gotiye. Ya Muhammed goji bu xatirê te û ümmeta te şirîk ji me re çî nekiribe. Bidê ku tewbe bike tam tesmîlî emrê me bibe ez ê efû bikim. Peygamber aleyhissalatu vesselam şevekî da Beytül Haramê rabû yani Mekke rabû çû Qudsê Şerîf bitûnê pêxembera hatin pêşiya wan nimêj kir paşî çû huzûra xwe da hat tekra zivirî hate Mekkeyê herahê nebû sibe. Riya mehekî bu arasa de Qudsê Şerîf tevî Mekka Mükerreme. Peygamber aleyhissalatu vesselam sibê rabû got ez ê vêya çi jî insana ra bêjim. Ew însanê ku quwet û qudreta xwe da înanmış nebe, ew însanê înanca wî bi mezinta xwe da tune nebe, ew însan tiştî hat tabî inanmış bûna wî pir zehmet e. Ew çax jî insana van tişta inanmış nedibûn. Peygamber aleyhissalatu vesselam eva zemanê ku got pêşî got ez Qudsê Şerîf ez Mekkeyê çûme Qudsê Şerîf. İnsana inan nekir got şevekî da tu çax çû hatî rêya mehekî. Hemen çûne cem Hazretî Ebu Bekir radiyallahu anhu. Ya Ebu Bekir got hevalê te dibe ez îşev çûme Qudsê Şerîf hatime vira. Got eger ew bêje rast e. Got hativiya inanmıştı got ev ne ku Qudsê Şerîf ez inanmıştım ew daha çû be hinek cî dûr hatibe. Çünkü ew bi quweta xwe bi rêvaçûna xwe naçe. Ew bi quweta xwe da diçe. Ew bi wasita melâiketa diçe. Hazreti Ebu Bekir bê tereddüd eva Mi'raca Resulullah tesdik kir. Siddik kelimesi lekab olarak ev şev Xuda Azze ve Celle emri Hazreti Cebrail kir. Guhere Muhammed Rabêje îro şunda Ebu Bekir Siddik olarak derbas be. Rast. Ew hediye Peygamber aleyhissalatu vesselam ji ümmeta xwe re hanîne en tişta önemlî ku nimêje em Müslümanên ha wê hediya xwe da daye Peygamber aleyhissalatu vesselam em lê sahîb dernakevin. Xebera me ji wê nimêjê tune. Divan şevê hanê xêr şevê xwe değerlendirmiş bikin, ibadetê bikin. Van qendîla ra gelek insan telefonê me dikin sibê qendîlê em ê rojî bigirin. Kitê ben bi qendîla ra sibê qendîlê ez ê rojî bigirin tiştekî wisa tune. Ama meha Recepê mêrik sê rojî bigire rojekî ji qendîlê tê xeber rokî berê qendîlê rokî piştî qendîlê pê ra bigire dikare rojî bigire. Ama sade ji bu qendîlê rojî bigire ewa hadîsê Resulullah aleyhissalatu vesselam da esah olarak tune. İbadet jî çi ibadetê bê kirinî belîlî ibadetek jî tune. Destê meriv çi hatiye merivê ibadetê bike. Destê meriv nimêj hatibê kirin, merivê nimêj bike, merivê dua bike, merivê zikir bike, merivê selavat ser Resulullah aleyhissalatu vesselam bîne. Çi destê meriv hatiye îşê merivê dua bike. Wetê ku hûn dua dikin, Müslümana bîrva nekin. Wetê hûn dua dikin, dê bavê xwe bîrva nekin. Wetê hûn dua dikin, evan însanê ku ketine bin vê depremehanê, ev musîbeta mezin ser da hatiye wana bîrva nekin. Çünkü wetê meriv dua dike, meriv Müslümana tev dike, dê bavê xwe tev dike, her melâiketê ser milê meriv jî dibêjin amîn. Daha ew duayê meriv mekbûl dibe. Xuda Azze ve Celle feyz û bereketa vê şeva hane Mi'racê, Xuda feyz û bereketa wê me mehrûm neke. Evan însanê ketine binê tepremê Xuda wana af û mexfiret bike. Ev ê halin binê tepremê de hene hera hêsagin Xuda güç quvvetê bide wana. Evan însanê yardım dikin Xudayê quvvetê bide wana. Xuda însanê binê tepremê de yaralanmış bûne Xuda şifayê ji wan re bişîne. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemîn. El Fatiha ma'as-selam. İşkerema xwe kanala Şakirê Kopel ser YouTube بعجبînin bişopînin ji bîr nekin abone bin.